Belê temaşevanên hêja biryara vekişîna hêzên Danîmarkê ji Sûriye û Iraqê kargeriya wê her wiha hin rewşên ku girêdayî Sûriye ne bandora wê li ser Rojavayê Kurdistanê Doktor Zara Saleh akademîsyen ji Birmingham a Brîtanyayê mêvanê min e. Silav bo te Doktor Zara cejna te pîroz be. Doktor niha Danîmarka hêzên xwe vedikişîne ji Iraqê û ji Sûriyeyê jî. Bi wê yekê ve girê dê ku gef li ser sînorên wê hene. Gelo kargeriya wê li welatên dewrûber ê ku di nav hêzên hevpeymaniyê de ne jî çê dibe, tu çawa dinirxîne? Belê pêşî silav ji bo te spas û cejna te ya rojiyê pîroz be û li hemû temaşevanan. Bê guman yanî Ev vekişandina hêzên Danîmark wê ne ji ber xwe ve ji nîşkê ve hatibê, ji ber wê ekîd şêwira Amerîkî bê jî. Ji ber weke em dizanin ev hevpeymana navdewletî ku 70 welat di nav de ne, helbet bi serkêşiya Amerîkayê ye. Yanî ev welatên ya welatên sereke mîna Amerîkayê, Amerîka ku serkêşiya wê dikin, Brîtanya, Fransa ev ê sereke ne ê yanî stûnê vê hevpeymanê ne. Ev welatên dîn dikeve warê wateya derûnî yan jî bêhtir rewatiyê didê vê şerê terorê yê şerê DAIŞ li navçeya me çi li Sûriyê çi li Iraqê. Bêguman yanî stratîjiya NATO jî hinekî hatiye guhertin di piştî şerê Rûsya-Ukrayna. Amerîka vî tiştî dizanî û tekez dike yanî ez bawer dikim ev yek ji bando yanî vekişandina van hêzên Denîmarkî dikeve bin wê stratîjiya NATO ya nû de ji ber Kekê Zara wekî te destnîşan kirî niha hin welatên din ê Skandînavyê wekî Swêdê, Norweçê, Fînlandeyê ew jî di vê hevpeymaniya dijî DAIŞ'ê de ne. Gelo kargeriya biryara Danîmarkeyê ku dibêje li ser sînorê me gef hene, yanî kargeriya vê biryara Danîmarka li van welatên ku min bi nav kirî jî dibe? Bêguman wê yanî welatên Îskandinavî tev de ji ber ku metirsiya herî mezin li ser wana Rûsyayê û gefên Pûtîn in. Yanî berî niha jî weke ku em dizanin zêdeyî carekê Rûsya gefan li van welatan dike yanî Finlanda û Swêd berî niha ketine bin vê fişarê de ji bo mesela endamtiya NATO tevlî ku niha Finlanda bû endamê wê lê ew metirsiya Rûsî dimênê. Rûsya ti carî dibêje ez qebûl nakim ku NATO bibe sînordarê me. Loma ez bawer dikim yanî ev welatên Skandînafî ne dûr e ku ew jî bêne vekişandin yanî Ez yanî ez li gor yanî nexşeya va endam endamên yanî hevbendiya hevbendiya navdewletî dijî şerê DAIŞ'ê wê tir yanî ti bandora wê nebê di warê praktîkê emelî de. Belê. Ji ber weke got Amerîkayê evna yanî stratejîya nû ye yanî DAIŞ li wê deverê Dimênê ew sîwana weke dibê ku îro Amerîka dibêje ez ê bimênim li wê deverê sedema DAIŞ e û ji bo yanî tekez dike hêzê xwe xurtir dike û em bijîn yanî serdanên serkirdeyên Amerîkî zêdetir dibe li wa devera Rojavayê Kurdistanê û hebûna xwe xurtir dike. Kekê Zara min dixwest ev mijara asayîbûna pêwendiyên li gel Şamê jî em bigirine destan. Nuha Şam pêwendiyên xwe di asta herêmî de, her wiha di asta navneteweyî de jî yanî ew projeya duyem ya Rûsya, Îran, Tirkiye jî gelo yanî ev asayîbûna pêwendiyan dikarê bibe pêngavek ji bo nasîna rewatiya rejîma Şamê li ser tevayiya xaka Sûriyeyê? Esaykirina pêwendiya ez yanî ez bawer nakim dibe ew deriyê ku yanî rewatiya rejîma Esed ji ber te dît welatên xwedî biryar yanî dawî yanî biryara dawî ya çareseriya Sûrî de helbet wê bi yanî îmzekirina Amerîka bê sereke û hevalbendên wê û Rûsya. Ev welatên hewldana welatên erebî ez bawer dikim yanî ew di wateyeke dî dibe yanî ew rêyeke dî dibe ji ber ku nexşeya herêmî ya pêwendiyan baş hate guhertin li deverê piştî nexasim piştî ku Sîn karîbû Îran û Siûdiya Erebistan li hev bênê îro Rûsya hevalbendiya xwe dijî Amerîka xurtir dike îro hevparê wê ne tenê Tirkiye îro Îran jî pê re ye weke tê zan dîtin jî Îran yekser hişt. Kek Zara her di vê çerçeveyê de dixwazim ji te bipirsim yanê nuha mesela piştgiriya herî mezin ji bo opozisyona Sûriyeyê ji alî Tirkiye ve dihate dan. Niha sekna Tirkiyeyê gelo bandorê li pêwendiyên li gel opozisyonê dike tu çawa dibîni? Te dît Tirkiye ji destpêka destwerdana wê û dagirkirina wê di Sûrî de ecindên xwe digerihe, ecindên xwe ew ecindên wê jî kaxetê ku bi kar anîn opozisyona Sûrî bû. Yanî yanî dikarê bêjê Tirkiye hevparê Rûsya û rejîmê bû di guhertina yanî ji destpêkê ve jî yanî wê ji bo ecindên xwe îro jî yanî îro jî Tirkî jê re ne derda ku ku opozisyoniya Sûrî nemêne yanî ha hilbijartinên heyva çardehê Gulanê ez bawer dikim yanî wê meheteke gelkî giring bê derbarê vê helwestê de ji ber ku weke tê zanîn wê Erdogan û Esed nikaribin hevdû bibînin lê yanî lê ez bawer dikim yanî Piştî 14 wê gelek yanî helwesta siyasî eger Erdogan bi ser bikeve ji xwe ez bawer dikim bê gol hevkirina bes e dire wê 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 yanî pêwendiyê wê li gel kaxeta opozisyonê bi kar bêne. Lê eger opozisyona Tirkî bi ser ket ez bawer dikim rewş tê guhertin di wê derbarê de ji ber ew siyaseta we dijberî ya Erdogan e dixwazin pêwendiya yekser bi Esed re vegerênin. Belê. Yanî Ya nexşe yanî çardehê Gulanê wê gelek tişt sebaret Tirkî re lê weke ser tiştê herî sereke Erdogan wan bi kar têne ji bo ecindê xwe weke xeteke siyasî ye tenê yanî ne ji bo meseleke dî ye. Spasiya te dikim Doktor Zara Salih ji Birmingham li gel me bû. Spas.